Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê radiwestin li ser pêşhateyên hewlên nêzîkbûnê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de di nav bênkariya Rûsya. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di korbenda civaka sivîl li Efrînê gotûbêj dikin. Birêz Zuhêr hevdema te baş be. Di destpêkê de pêşhateyên hewlên nêzîkbûnê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de bi navbênkariya Rûsya tu çawa dinirxînî û şirove dike kerem bike. Birêz Zuhêr. Birêz Zuhêr eger tu dengê min dibihîze. Dengê te dibihîsim êvar êvar baş. Serçava gelekî bi xêr. Saeta we xweş berî tiştê silav ji we re û temaşvanên arkê re. Gelekî bi xêr. Waya ev mesele tiştekî yanî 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 em nikarin bêjin nû bî em nikarin bêjin yanî zû de tiştê re tê şixulandin. Yanî ev tiştên dawiyê çêbûne balkêş in 100%. Tabî mesleheta her sê aliyê tê de heye di vê meselê de çi rejîma Sûriyê, çi rejîma Tirkiyê, çi Rûsya. Evna her sê peywendiyê wan tê de hene. Em şirove bikin ji Mesleheta wan di ku de ye? Eger tu ji me re behsa berjewendiya her aliyekî tu bike di vê nêzîkbûnê de birêz Temam, temam. Tirkiye yanî di bin zextekê de yanî hizba AKP û Erdogan wana ji bo mesela hilbijartinê ku çend meh jî re mane û di bin zextekî muarede de dixwaze vê kaxeta mesela penaberên Sûriyê û lacîîna wan û mesela Sûrî ji dest muarede bikişîne bîne aliyê xwe û zeîf bike û di wê meselê de jî me re bala xwe dide di medyayê Tirkiyê de ev mesele hinekî yanî bi kar aniye yanî Erdogan û hizba AKP. Ya du ew di bin dexta ev ino rewşa mesela mesela Qesed mesela Qesedê. Ew li pişt xelkê xwe pişt ew em nas bû yani bi dehan sala PKK mesela teror dibînin. Li kêlek vir mesela her roj mîting û sûretên Abdullah Ocalan û û Qesedê û eleqe ev vê meseleyê de wan dike nakokiyê bi siyaseta wan re dere. Divê mewqefekê li vir bistînin. Di eynî wext de jî ji Sûriyê re jî ev mesele jê re gerek e. Jê re dixwaze derkeve astekî yanî meşruiyetê ke nizam hukm ev bû çi qasan Tirkiye serkêş dikir yanî vê meselê. Ji bo ino ev rejîma Sûriyê Beşar Esed û hukmê wî ne şer'î ye. Dervayî de îro wextên dererdinê vê meselê yanî qezenc distîne Sûriyê ji xwe re. Ê din dixwaze hinek ev meselê muarada yê ku di bin kontrola Tirkiyê de yanî zeîf bike yan jî kuk rake yanî eger kanibe ev jî mesleheta wê tê de ye di vê meselê de. Yê sisiyê her du teref jî mihtacî meseleyê aboriyê ne. Îro me bala xwe de yanî Tirk pir û pir dixwazin rê vebin, rên dewlî. Ev ji bo ticaretê bi Xelîc li Erebî re û dew Siûdiyê û wan dewletan re. Ev mesele tabî li mesleheta rejîmê jî, mesleheta Sûriyeyê jî ne divê. Birêz Zuhêr yanî bi nerîna te gelo ev nêzîkbûn yan jî hewlên nêzîkbûnê bi navbênkariya Rûsya wê bi ser bikeve yan na yan bi tenê wê bi tenê hewl e wê tiştekî bi ser bixe? Wê hinek nuqate bi ser bixin 100% yanî. Yanî bes hinek nuqatê din bi ser nakevin. Yanî meselen yanî ev nuqta riyên dewlî vekin ew her du kanin vê meseleyê bibin serî. Ti îşe kesî pê tune. Ne Rûsya kanê ne Amerîka kanê kêm bike zêde bike ne der. Yanî ev mesele me em bin rêke dewlî ji Ezazê yan ji Efrînê heta ne Heleb û heta Şamê heta hudûdê Urdunê ew dikanin vê meselê vekin. Lê meselê em bibin meselê daxta Tirkiyê li ser muaredê ew jî kanê vê meselê bibe serî. Lê em werin ser mesela Baş em dixwazin li ser li ser li ser helwêsta îtîlafê bisekinin û li ser bandora vê nêzîkbûnê li ser îtîlafê. Bi nerîna te ev nêzîkbûn wê çi bandorekê li ser opozisyona Sûriyê bike? Wê zeîf yên berê zeîf yên berê tişt dest wê didin berê ew Ew temamî ewraqê xwe gî teslîmî Tirkiyê kirin. Derveyî Tirkiyê te ew e. Yani ana ew Tirk çi çi ji wan dixwaze dikin yani. Derveyî wê nikan tişkî bikin yani. Yani wan di van salê dawî de yani destpêkê de belkî rolekî xwe wan hebû. Yani piştgiriya pir dewlete jî re hebû. Lê di vê dawiyê de yani ew rol tev de zirar kirin. Yani nema kes bi wan re ji dewleta giştî de belkî. Çend dewlet yani ew jî bi ne bi tesîrekî wexas pozîtîv yani Baş birêz ji xwe piştî em bêjin rûniştina sêalî li Mosko di navbera yan jî li ser asta wezîrên berevaniyê yên Tirkiye û Rûsya û rejîma Esed de ji xwe Amerîka hat ser hêlê û daxwaza neasayîkirina peywendiyan li gel rejîma Esed kir û wek niha jî di nûçeya me jî de hat Ned Price behsa vê yekê kir ku Beşar el Esed yan jî rejîm tiştek nekiriye heta ku tu aliyek peywendiyên xwe li gel vê rejîmê asayî bike. Tu helwêsta Amerîka di vê derbarê de tu çawa dixwînî? Wê razî bibe li ser vê yekê? Amerîka ji roja destpêkê de ew li çareseriya mesela Sûriyê negiriye. Ew Amerîka ji roja destpêkê de siyaseta wê wek jê re dibêjin îdaret ezemê ne hel ezemê ye. Ne çareserî kirine, îdarekirina vê ezemê. Ev siyaseta Amerîkan bû ji roja destpêkê de yani. Û pir tiştên tehlûke gil di hundir Sûriyê çêbûn, derdorê Sûriyê çêbû, yani Amerîkan niha jî hebû û qarşî jî nebû. Yani negot xêr vixwaz dereceyê tehlîkê. Êdî ez dixwazim em dixwazin bisekinin ji bo me Kurdan çi mesele ye yani em yani yani em li ku ne tê de. Birêz em ê bên li ser doza Kurdî divê yê nêzîkbûnê de wê çi bandor li Amerîkan îro yani demekê de mesela di Esîtana de Rûsya re got ino teserruf bike bi vê melefê Sûriyê. Ez binêrim tu di ku re derdikevê. Yani yani tiştin hene yani ser tiştin hene ser sewabitin hene ser muttefiqin jî giş bevre û eynî wextê jî nakokî jî hene yani denik wara de. Lê bes di wê meseleyê sewabî te de ew rê didin hevdu bi hevdu re yani kar bikin û rê didin hevdu jî êdin jî kar bike tê de. Lê wextê tên ser meseleyê nakokiyê meselen vê meselê di wir de disekine. Yani îro mesela Amerîkan di meselê DAIŞ de yani cem wî wek xetek e. Yani divê em vê mesela bes eynî wextê jî mesela DAIŞê çareser nake. Yani roja ewil de wextên DAIŞ ji Reqê derxistî, ji Dêrzorê derxistî ji re rê vekir ku bila derbasî badiyê Sûriyê. Çû bi deha hezara di hepsa de ne. Dext nake ser dewletên ku ev kesên muwatinê xwe ne, her kes DAIŞê xwe bibe ji xwe re. Baş birêz em ê bên li ser şert û mercên her du aliyan ji xwe her aliyek şert û merc û daxwazên wê hene. Yek ji şert û mercên rejîma Esed heta ku ev nêzîkbûn çêbibe vekişana hêzên Tirkî ji nav xaka Sûriyê ye. Gelo Tirkiye wê razî bibe li ser vê daxwazê? Na Tirkiye Tirkiye razî nabe ji hudûd illa tertîbatên emnî ku ew dixwaze pêk bîne. Ev jî dixwaze di vê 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 şertna îro meselen yani lezbûna Erdogan ji bo meselen bi rûnê bi Beşar Esed re dixwaze peymaneke çêbike. Wê peymanê tê de temamîna were tê de were qebûlkirin di vê şertê roj îro rewşa Sûriyê jî tê de rewşa Rûsyê jî tê de Erdogan vê meselan her du îstiqlal dike. Dixwaze îstismar bike li serê xwe re. Were ji re bêjin ji min re peymaneke wek peymana Adane di du yan navekî din lê dikin ew her in yani. Lê êwe tê de tesbît bike mesleheta Tirka di hundir Sûriyê de wê çi be. Û eynî de di mesela sinûr de, ser serê sinûr. Yani damalatê xwe bin ji aliyê emnî de, ji aliyê siyasî de, ji aliyê meselê kurdî de, xêrî kurdî. Yani wê her tiştî de bi Baş yani heta çi radeyeke ev nêzîkbûn eger dirust bû wê bandora xwe li ser doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê bike. Berî kî berî kî yani îro wextinî yani rejîma Sûriyê bixwaze mafê Kurda pê de Tirkiye nikane tiştekî bike. Îro di wextên rejîma Sûriyê naxwaze texyîr demografî çêbibe, Tirkiye nikane texyîr demografî di dir Sûriyê de çêbike. Dibe vê mesela ne em baş zanibin ne. Lê belê eynî wext de jî dibe yani hêzên me yani zanibin ev mesele bi çi tûnî tê. Yani îro niha rewşa gişa di ezemê de ye. Yani Erdogan ji ezemekê tê vê meselê. Rejîma Sûriyê ji ezemekê tê vê meselê. Rûsya jî ji ezemekê tê vê meselê. Îzen hersek di ezemakê de ne. Amerîka belkî hinekî rehet be wê ezema pir lê tune yene. Lê belê dibe em ke Kurd zanin çi tunî yani vê rengê em ezema ezeme xîrî xwe em kanibin em jî istismar bikin. Ev mesele çi aliyê PYD çi aliyê Meclis Wetanî yani. Yani PYD mesela îro yani de îro Amerîkan. Eleqatê xwe Amerîkan dira we nake, eşkere dibêje. Divê ez Sûriyê me ne ji bo çespandina mafên Kurdan di Sûriyê de. Ez di Sûriyê de mewcûd im ji bo DAIŞ'ê. Ne Zor spas ji bo mêvanê me Zuhêr Elî, çalakvanê sivîl di Korbenda Civaka Sivîl li Efrînê. Îro tu mêvanê me bû zor spas li ser şiroveyên te.